Bi taybetî di bêhvedana me rojiya cejna Remezanê de li Dêrsimê xelk herikin ser peravên çemên Munzur û Plemoriyê. Bi zêdebûna germahiyê re peravên çemê Plemoriyê ya devera Qutudereyê bi geştyaran ve mişt tije bûne. Ji ber şer û pevçûnan peravên çeman ev 2 sal bi giştî vala dimînin. Par tane millet maceden yamine, tane tersine işte çatma bir ok bir. Esmer tane narımda millet mayenu. İşte yeni itavra kuneze, domon momoni yeni. Brain vazemi, haştin vazemi. Herkes ya işte ya kesta kes letocede keşkeş nasıl konu. Herkes je bravo piyayeni yüzmüş beni xezelini söyle. Bi boneya cejna Remezanê geştyar ji bajarên dinên Bakurê Kurdistanê hatine li Dêrsimê bêhna xwe ve didin. Ez Ahmet Ramayetiye. Semê en ponjur reşol mavama bigir tencerem. Kurdistan ji kuweş seytê Çinik. Ez ina ino kena. Em li sereke hatine, viram hatine em xura tahtilê em kîwa eydî em xura bigerin. Ez Diyarbakır'a mutya, etiya memleket mavu, toprak mavu, her mavu, herkes ve berin memleket, önce vino, ön koyu vino, işte cema çuvaşu. Beriya destpêkirina şer Dêrsimiyên ku li derve dijiyan havîna xwe li Dêrsimê derbas dikirin. Li gor salên berê kêm be jî Dêrsimiyên ku xerîbiyê dijîn dîsa berê xwe dane welatê xwe. Ez Ostomodramime mamike. Ostomozov keftsilo. Her yer asfalto, betono. Mamime Dersim zofrindeko. Amime komi u. Ez İstanbul hatime vura, hatime ave kevim. Zaremin topura ne? Ez Uşak rayonu na bayram tatili dolayısıyla amimita domun rapia coğrafyama mayta ra haskeme. Bi qasî sürüşta Dêrsimê rabin û rûniştina Dêrsimiyan jî bede û xweşik e. Lewma geştyarên ku ji derve tên ji mêvanperweriya Dêrsimê xweşhal vedigerin. Li cihê ava şora deryayan Dêrsimî tên xwe di çemê Plemoriyê û çemê Munzurê de hênek dikin. Serkanîce Rûca û Dêrsim.